Hatina dayikên şehîdan, malbatê şehîdan, şervanê me YPJ'ê, hemû miletê me yê hazir. Niha da ku em dest bi bernameya xwe bikin di şexsê Şehîd Denîz û Amara de em ê û hemû şehîdên doza azadiyê û hemû şehîdên ku canê xwe feda kirine ji bo ku em jiyaneke azad bijîn, da ku em jiyaneke bi rûmet bijîn, em we vedixwînin xuleyeke bêdeng li ser giyanê şehîdan. Li ku e? Ez nizanim. Lê vir vekê reva mozê xwe bikin vê vê. Rêwî, ji te re neqar. Ev jiyan mafê biryara te be. Ev destê te ne ji bo qurşîn û mermiyan çêbûye. Û ev destê te ne ji bo qurşîn û mermiyan çêbûye. Lê tabloya min reng neda. Tenê rengê reş û tarî ma. Tenê rengê reş û tarî ma. Û ne ev bû. Ne mantiq dîtin û ne mirovatî dilovanî peyda kirin. Em îro li beşda weke pêşniyarekê beşdarî vê pêşangehê bûn. Ji bo ku em bêjin yekîtiya parastina jinê û em li pişta we ne, em sozê didin û em nasekinin, em narawestin. Em li pişta we bimînin. Em jî weke meselin me xwest bi vê tabloyê em bêjin û ev kuyê ku bi hezarê salan li pişta me bûn û parastina me kirin. Bi vê tabloyê me me xwest û em tiştekî ji wan re jî bêjin. Îro ji bo piştgiriya YPJ em bin bûneya dirûşmeya em hemû YPJ ne. Ji xwe YPJ nasnameya jina Kurd e. Ji xwe em tevlî du şanoya bûne. Şanoya yekemîn Pêtûar û şanoya duda Tola Keziyê. Ji xwe her du jî di di mijarê xwe de ew jî piştgiriya YPJ dikin, mafê YPJ. Em dixwazin di vê nameya xwe de bêjin jina Kurd ne aşiqê şer e. Lê heger şer bû ferz îdî û heger şer bû ferz fe li vê deka hanê em hazir in. Jin dixwazin di namakê bêjin ne xenîmetê şer in. Fe li vê deka şer bibe ferz jinê Kurd hazir in bibin şervan û parastina welatê xwe bikin û parastina destkeftiyê jinê bikin. YPJ îro nasnameyê ye, îro hebûn e ji ber ku Şoreşa Rojava bi YPJ'ê hat naskirin û ne tenê em bêjin li perçeyên Rojavayê Kurdistanê, li her çar perçe bû nasnama hemî jinan. Ê wek Hîlala Zêrîn me jî me xwest di nava va rêzî çalakiya de em jî peyamê xwe bi hunerî bidin. Me xwest di asta Cizîrê de li çar ciya konsertên hunerî bi stranên şoreşgerî em li dar bixin. Ji xwe YPJ me jî bi wan stranên hunerî, bi stranên şoreşgerî bandor bûn û tevlî bûn giyan asta şehadetê jî. Li kêlek em bêjin ew konsertên ku tên lidarxistin îro we belkî wedî jî şanoyên li ser berxwedana jin hatibû pêşkêşkirin. Gelekî bi hêz û moral jî hat pêşkêşkirin. Li kêleka wê jî wek hûn dibînin tablo ji berxwedana jin bi destê hunermendên Rojavayê Kurdistanê hatine xêzkirin. Ji xwe di her welatekî de her tabloyek îfada şoreşekê dike. Niha jî hûn dibînin her tabloyek nirxê jin, parastina jin, serpêhatiyê YPJ'ê dide îfadekirin. Li ser vê esasî em ê jî di nava va rêzê çalakiya de cih bigirin heya em bêjin mafê xwe yê rewa misoger bikin.